Bey temaşavan hêja piştî navbereke Kurd bernameya çima berdewam dike di beşeke me hewda di navareka konferansa ku li Stenbolê hate darxistin û hewda sê sala duyemîn de komareke demokratîk wê çawa biava kirin mafê Kurdan wê çawa parastin divê komarê de me hewda bi mîvanê xwe wê nîqaş bikin. Di beşa duyem de jî em ê li ser agirbesta ku tê payîn. Em hevîdarin ku vê carê çê bibe. 19 Haziran de di navbera Amerîka û Îranê de agrirbestekê ku li bendê bê îmza kirin em ê vê nîqaş bikin bi mêvanê xwe yê li stûdyoyê hûn jî zanin mêvanê me stûdyoyê cardin em bi hev re ne. Wekî me got birêzaktar em ve destpê bikin ji ber ku hûn jî ji nêre şopînin mijara Îran û Amerîkayê ev demekê tê behs kirin ku Trump her carê peyamek belav dike û tiştekê dibêje. Di vê carê jî îja got 19 Haziran de peymaneke di navbera me û Îranê de bê îmza kirin agirbesteke wê bê ragihandin em li bendê ne. Gelo ev şer û pevçûn çima derket û çima bi dawî dibe ev çend roje behsa vê agirbestê tê kirin hûn hevîdarin ku vê carê jî bê îmza kirin îja vê carê. Şer û pevçûnê du derket armanca Amerîka ew bu hedefa gotine daw pêşiya xwe rejima İranê Ji bo guhertina helweşîne bu rejimê bi helweşîne nêka jî govêne helweşînê ji alî nêka grûbên vekaletiyane destê dibine kontrola İranê de bêjin li Lübnanê, li Yemenê, li Sûriyê govana belav bikin li Iraqê gelek grûbê wisa govê rejima İranê vegirê dayne İran dixwaze rejima xwe îracê devletê nêka jî bike piya ji berê vedayne. Yani kaçı ko kontrol kırna ambejin tengdava hürmüze ve kontrol kırna ciddi şekilde giringajı bu keştiye ko nefte diginin cihanı jovedri. Yani esası şekilde ko İran çekin nükleer ev destekine serve kapat etke. Duhazım ve programa İran'ı bir davi bikin. Şarikini kaçı yok. Düseri kabi havi destekir. Gerek kesin. Nahaş mı bıdayıp işte kudu xas be dest gelo. Demek ki şekilde ka okuyayım belki plana okuyun serida lugor dilevan dervasna bu. Mesela Jaliki ve Amerika xas Kürt'ün rojelat çek bugün ola hem belki dest şarpkın. Kurda ve kabul nekine. Rast tişeki yani cara yekem kararı xub rasti bun kararı xudan. Qotigam sana ve kesikini kaşar nakın. Navek ver hebe ujmara tişeki beş ve peşerohi şera ve adı be yani tişeki edi peymane ki navne tevid xwazı Kürt yani ya garanti ki xwazın şukran. Be garantici ve anakın. Jüviyali da vekine kan zedi ve İran bxuji per neteve beşinci alik Azerizedene Beluçene Kürtene Arapene jüviyali de kava gotnurun kesin ekaji kun razı buna on hebe گوش ویدر داشتی گوش برخوردان کیلو ویدر یا سرهردان کیلو ویدر پیک وره و سرهردان جیبیا و میشه وش پیک نهاته اجالی نکادا اکرن ایران موشکه دستی ایران دازده درکتن ایرانجی ایرشی وانکر و تنگداوا hürmüze و hiç birinin kontrola kudashte erin bejin peşiya ve neştin keştiye İran eji jüvederi derkeben و avji neftakh bifruşe جالی آبوری و ایش کتنگاسی که بنا پروبلم اکونگری بیاوی فقط بس خواه دیگه که جالی دنده ایده به که وقت کو کسین آمریکا نخواستن رژیم ایران تک بچه هلوشه لی ضعیف بکن و ضعیف بکن کو بنا کنترل داده daha çetin dedi demen davida o kesi ki ko anka berpersiyari Amerika'ya hem İran'ı ve Suriye ve hem sefiri Türkiye gotu ki tombara gotu ki rojerat navin rejimi demokratik icab nake bu ihtiyaç var cidden yani rejimi otoriter ev dixwazin ki çawa kontrol dikin vedre ojali abori ve çawa jvedre deskeftiye xo guhandanakin jvedre yani çawa beş berjevendiye xo prani berjevendiye xo lepey berjevendiye xo ne berjevendiye anu ko net taluket abın problemi ki ne kanabın bir havit mi? Lebele üçüp ve eri yani tabii şart teşkine başlıyor. Bu herkes şarkına başlıyor. Şart her teşil dveşine, her teşil şevutin, her teşil karatke bir havit bejin. Ama bas agır besteki dikin. Ama şart canacı teşkini udat kavali. Yani tabii şarda teşkini udat kavali.
بله اگربس که داینا اگربس و اگربس لیم مثلا اسرائیل هست خوازم منك بالی بکشن مثلا اسرائیل جبرکو د پیمانا کوته پایین به امذکرن د بیژن د ایریش لبنان جی بیروت جی به اسرائیل دوی وار ایریش بیروت کر دهمان نمی اسرائیل چه خال گور پیمان تبگره ورزم وش خواد کی اسرائیل جاری کی بعد خوازه کی رژیم ایران هلوشه شو خو تعلقه کی دبین الودره yani hatta rejima İran'ı bir şekilde vahbe jumhur taluki ez devleye danîn. Jberve ki duxwaze nu var roşlatan avin saz mı ve dibe go icab ki devletin nu derke muhali evcü be ama jibu evleye ve ji bir garanti be duxwaze. Dibe ki nerina ve Amerika ne vekebet ma İsrail ne vekebet nu sej koyat ama jali ne kava samimiyet çıkaya ve çok ay peşvare ve Amerika çibiner em bejin evkebiner. Jali abori ve İran çava bandara xusarkir yani ve agrbeste koyuş doğuda despeki kenar dualeci İran ve Amerika jgo Lübnan teda leher deri hezi go bima ve giredaye ama agrbeste ilantık. Serveda em bejin evka fiyata nefte ket xwarin. Berjer bu. Borsa berjor derket, dolar berjor derket. Yani evra aksiyona go jali abori ve hat nişandan vana pivane samimiyeti o peşketine ve agrbesti bu sakoyat ki yani bir çavinlerim lebele de mesele hada goki bir salana bejin rejima İran'ı roja hafte naha hatta İrova teklatiya ve Amerika jali diplomatik vatne yani pişi haşteydan bejin o pişi go seferat Amerika hatta işgallarında haşteyda pişi hatta İro çe evki kivan kare kivan diplomatik ne ya seferat Amerika ile İran etine İran ejde Amerika'tına yani çan roberi okey şampiyona dünyaya futbolu he cihanı futbolu he Amerika o Kanada o Meksika'yı livedri meşak eklivedri şampiyona livedri Amerika okey nahile futbolisti İran'ı avcı beşleri ve şampiyona etmen naxwazin gol okey Amerika bişev bimîn hezikta bijih buna wan kabul nake چخورا بکی گف کی دبینه؟ نه جکن به وانا ایرانی به دولت قبول نکنم یعنی تک هم کاش دور yani tekrarti on kat perdazne yani ne hemvelatik İran ne kare pasaporta İran der basar Amerika bicib ve runi yani böyle mevandari bir turistik seyahat turistik şey yaji be evki ki seyahateki spore ki via vana futbolistin o jali FIFA va mecin şova mecin Disney amazın a futbola dünyayı organizasyona ve jali ve tepkaranin o davet aman hati verdi ve yapmak. Sibero için ve mesela yani havka durun şeftu va. Sibero nozde mehda ve Silvestre lehevronin peymaneki nu deyin daneyinin ve amnızan. Yani navançan rojada çok garetiş gibi ve ne ben mi? Her şey görüş barku Trump. Lebele usa koyad ki demek ki İsrail eriş yok muydu? Le Amerika evke tuhaza bu parani dibecek ki gol Amerika ve peymaneki değilim. Hem rejim hem dibine hem cicali abori ve tengasiye mi peşe öved be. Tengta ve pürmüze peşe öve yani o ambargo sermirad be. O veya dibe ki tişe da xwaza ve ke dibine garantiya konseya evliya namne tevida dibine garantiya ve de dibine garantiya ve de ne İrancı ve kabul nake. Jali nekavadi İran kare derudora xubeci ki دوی شریدا از سرکفتی درکت. چخو جنها ده دست پیکریه. جنها ده یعنی روزنامه ایرانی ده ایران بس سرکفتنا خود که ده آلیگرین آمریکا و آلیگرین ترامپ بس سرکفتنا خود که ده بیشتر رو پفشونی ده. یعنی هر آلیگری خوره ودکن. ده بیشتری به سرکفتنا مبدایی بو. اما تشکیل نکات تعلقی که نکال پیوهه ما مسجبرا یعنی دوازمان نکال فکر خوبی نزمان اما تعلقات در حق ما تعلقات کوچه خواهد که و یاجی کارم بینس مفاشیم. آره بیمدر خیلی. ام پیمانا کوته پایین بیم ذکرن ده دبیجن پری جمداندی ایرانی گرک لامریکای هیه دوی اویجی براکر یعنی او تشکل سر آتی بلوکیا لسر پریوجی براکرن چارچوبه پیمانا کو ته پایین بیم ذکرن ده لی چه خاصی اف پک به پکنی و تسری لسر بوریا ایران نبکه که اویج ندیاره لی دبیجن اویجی دناوی پیمان ده هیه 19 حزیران ده پیمانا کو دناور آمریکا ایران ده بیم ذکرن اویج جهدگره
na ev daxuyanî û beyanatên ku ji aliyê Amerîka û Îranê ve tên dayîn û ji xwe di destpêkê de jî hemû analîst hemû kesek ku şîrove dikir me jî bicaran li vê derê nîqaş kir di destpêkê de me got ev şerê berjevendiye û şerê hêzê ye loma ku enha hîn em bêjin encama şer ne diyar e lêbelê her du alî jî xwe serkeftî îlan ji bona wî em dikarin wî navê lê bikin yani armanca em bêjin bihêzbûna ya jî hakimiyeta herêmê herêma Rojhilata Navîn îcar em destpêka viya binêrin mesela derê viya em binêrin li vê herêmê hêzên herî bi bandor kî bû Rusya bû İran bû İsrail bû û Amerîka jî ji xwe em bêjin İsrail jî wekîltî û berdevkî Amerîkayê dike li herêmê ji bona wî em dikarin mesela bêjin yek Rusya li Sûriyeyê hat bê bandor kirin niha hêza herî bi bandor niha li Sûriyeyê İsrail'e û piştê İsrail jî em dikarin bêjin Tirkiye yani her wiha Ukrayna û Sûriye jî xist singê hev anhayê dî Rusya bi ew re bi şerê Ukrayna re mijûl e ji ber wî jî anhayê dî Rusya piştî ku ji ew ê derket êdî hedef bû çi bû İran bi salan e hêzên em bêjin hegemon hêzên ku dixwazin hakimiyeta xwe li herêma Rojhilata Navîn tahkîm bikin İranê re dibêjin em destûr nadin vê dewlemendkirina uranyumê em destûr nadin ku tu çekên menzîl dirêj hilberînî nukleer ji ber wî jî em divê tu li gorî wan rê û rêbaz û rêgezê ku em dibêjin tu werî wê xetê werî wê xêzê İran em zanin bi salan e her çi qas ji aliyê dinyayê ve van daxwaz û teklîf û telkîna lê tên kirin jî İran van xebatê xwe domîne amadekariya xwe jî kiriye di vî şerê ku anha İsrail û Amerîka bi hev re em bêjin ketin nava şerê İranê û ew qas em bêjin di meh berdewam kir û hîn jî di ber xwe de erê rast e rayedarên wî yê sereke gelek fermandar gelek wezîr em karin bêjin bi dehan rayedarên dewletê hatin kuştin lêbelê îro dîsa jî İran dibêje ez ser piya me ez hem parastina xwe dikim hem şerê xwe dikim û hem jî mizakereyên xwe dikim û îro jî li ser masê ye em dizanin ku demê dirêj e li Pakistan welatê Pakistan dewleta Pakistanê nabenkariyê dike û ez bawerim ji doveye êdî bawekî eşkera li ser hesabê xwe jî parve kirin gotin ku êdî ev hev dîtin gêştine peymanekî û ev peyman jî wê roja 19 Hezîranê were îmze kirin lêbelê a girîng ev e mesela ji bo Lübnanê yani Lübnan di nava vê peymanê de tune ye İsrail jî di nava vê peymanê de tune ye Lê İran di peymana xwe de dibêje yan daxwaza xwe de dibêje divê Lübnan jî di nava vê peymanê de cih bigire dema peymana ku bi Amerîka re bê îmzekirin daxwaz kirê ji Amerîkayê gotê divê Lübnan jî di nava cih bigire her wiha do êrişê ji alî İsrailê ve êriş li dema Beyrûtê hate kirin İran dema demê daxuyanekê da got ev êriş wisa pêk nabe belê belê niha tiştê ku tê xuya kirin ji alî Amerîkayê ve tê xwestin ku şerê İranê û em bêjin Lübnanê ji hev were cuda kirin were qetandin
eğer ku em bejin şer û pevçûn be dest pêkirina şer be İran û İsraîlê bi hev re yani Amerika û İsraîlê bi hev re dest bi şer kirin bi hevkarî û hevparî bi qordîne bi hev re dest bi şer kirin lê niha noxta ku hatiye asta ku şer gihîştiye û ev peymana ku di navbera Amerika û İranê de çê dibe êdî İsraîl û İran em bêjin dibe mijarekî din lê belê divê derê de armanc ev e ev hêzên cihadîst û hêzên weke Hamas wekî Hizbullahê ji xwe di nav em bêjin wan Lubnan û nava wan da jî hevdîtin û mizakere hene ez barim heta ku evana neyne astekî ev şerê ku İsraîlê li hemberî Lubnanê û li hemberî van hêzên cihadîst jî daye dest pêkirin wê berdewam be niha ev şerê İranê û şerê Lubnanê û wan hêzên din ji hev hatiye qetandin. Wî jî jev diqetilin gelo yani dema ku şer pevçûn dest pêkir di heman demê de êrîş li wan aliyan jî dest pêkir yan dema êrişî bi İranê ve dest pêkir di heman demê de Lubnanê jî êrîş hate kirin û gelek aliyê de jî İsraîlê êrîş pêkanî wî jî dî fikir dene ku van vê ji hev vê qetandin ya da ji hev qetandiye aliyan. Yani şev nakat ez bavarım nebiyavi nakat ele varaj gel nav dabın. Ev hezin go hezin grubu neka cemil devleti neka el ve Irak ve haçlı şabi grubu haçlı şabi ve Hizbullah'ı ve Hamas'ı gava go erişe İran ekinin vancı bersif da. Vancı erişe yok ekinin. Vek Ali. Vek Ali kimin be abi. Evci bir İran era tiketin şer. Yek Ali bun. Evci gerete dabın. Yani şev cudatını karib ki şu beri bi ji hikûmeta Iraqê xwest vê da xweste. Amerîka gokî van milîsê go çek destê wan ê Şîya wek heşîşa bî gurbê nêka vana go gere vana çek berdin û tevlî artêşa Iraqê bin. Vê hat gotinê. Hefta berê meser vê meselê nîqaş kirbû nîqaş kirbû programê me de. Ji ber wê yekê vê xwe dikir. Ji ber wê yekê jî ji hev cuda cudanîn. Dalî hem ser bi İranê ra zordun servi go İran tekrar tekrar bara o alik destek ne devan o vanajı go tekrar İran'ı lavaz biknez bu Almanca evet Almanca İran iktidar İran'ı cali nekadacı ama İran'ı cudatır bu ara tekrar tekrar kadın. Em bejim bu hükümeta Lübnan'a evkidatın ve Hizbullah bira beçek ve o terk evra. Yani şervanı Hizbullah militanı bırak Lübnan'ı terk. Daxwaz ki wisa İsrail'e mücadele kida. Ama hali ne kadar Amerika Irak'a redbecek ki gruben haçlı şabı üneka biraz çek berdin o tabi arteşa Irak'ı bibin. Biha ve daxwaz ve bine fermandariya arteşa Irak'ı da bun ki gol hemen de şaraki bir İran'a gol hember beşer mekin. Çukur Suriye ne iştin? Evet ne iştin? Ne iştin? Le Yemen'i wan evkirin yani tek birin. Tişe vay yani biha ve daxwazın İro'nun Sigod ve evkida agrbesti da muhakat avgo hatta nozim hey derbas ve devlet çağta gotun Lübnan'da dahil etmek yani Hizbullah için yani Hizbullah'ı evkeki Amerika erişine abastırva yani gelene besama silah çekme takine jiber ve ki jevke hatta nozim hey üçün ve emil bendavibin ama devlet nozim hey peyman ki denici peşvan edeceğim. Ya da karışır peşin Jordan dest pê bike. Ji ber ku demê derbasbî de bir rengî çêbû. Dehman demê de Trump Jordan ragihand got vî dîrokê de em ê agrbesteke berfireh îlan bikin ragihînin hêj saatek 2 saat derbas ne Jordan şer û pevçûn dest pê kir. Yani ihtimal heye ku Jordan vê peymanê têk biçe û şer û pevçûn dest pê bike. Ger ev peyman pêk bê û îmze bê dayîn ev tesîreke çawa li ser Iraq û Suriye bike gelo. Yani heze ura xerkên ura ya taybetî xerkên İranê Kurdên İranê ve tesireke çawa li ser wan bike peymaneke bêyimzekirin û agrbest daîmî be. Tabii rejime İranê zayıf dibe. Yani vakava zayıfet dikarim bêjî ki belki evkavî daha kêm ve li belê nefse. Gava şerjî dertê. Em dava şerê İran Irak edeceğim zana. Gava dîrokên meze dinêrin hafıza me de tiştekî hoye. Yani gava İran û Irak dışarıda bun. Dalidin de piş cephe hoşi dali ne kadar erişimine ser kurda. Yani Irak'ta bir ser başvuru Kürdistan'ı vancı ser Rojalat Kürdistan'ı katliam pek tane. İhtimal heye da agrbeste de İran erişe kurdan bike.
ya mümküne. İran dışarıda jî ve agrbeti van çend jara da got agrbet çebun duvan da jî bu moşeka em bêjî ya jî bevkya êrişê çabeş baragê evkê partiyên Kurdên Rojhilat gol başvurun êrişê baragehê wan kir vedrê em vêya dizanin sibe rojî li hemberî Îranê di vê demê de jî zêdetir bi dehan kes siyasetmedanên Kurd ku girtî bûn cezayê dadvekirînê dabûwan cezayê wan îfaz kir. Belê. Yani bilezgînî Herçend cezayê şerif de bu jî. îfaz kir. İran li hember wê de jî wê ewka xwe çabêjin wê hovîtiya xwe li hember Kurdan meşand yani evkê bêsînor dimeşîne. Ji ber wê yekê jî yani ku vê agrbestê û peymanekî di nav Devletê Amerîkayê Yekbûyî de û Îranê de goçê bibe wisa xwe ya dike ki sibê ro İran dîsa li Kurda vekere. Dibe ki vê rezayê jî nîşan bide. Yani dünya vê rezayê jî nîşan bide ji bo evkê. Ji bo êrişbûn ser Kurda vê rezayê jî nîşan bide. İhtimal hep Ki yoksa çebi. Türkiye itiraz bike? Na. Iraqê itiraz bike? Iraq nake. Başvur kare hêzav heye? Na. Nikar li hemberî bisekine. Nikar vê ne mümkün e. Ew kişiya itiraz nekin. Dünyaya itiraz neke çav bike. Êriş ve ser Kurda. Kurd hêzan Amerika tına bigirse. pêj iddia dike dibêje min çek daywan neşan diye. Yani vê Muhalifane. rastî derneket ya. Rastî Evet. derneket. Heşxane rast Got bicî. çek dayekî bira bêje. Em zamin ka dayekî. Hatay roj negotiye çek dayekes ki. Yani çek dava kî bêjî bira bêje. Ku ay Kurd zamin ka çek girtiye. Ji bo çi ve bütün Kürtên suçlar kirin viyawî. Ji ber wê yekê jî pêşerojê da rojên zahmet tember Kurda. Hepsi xwe ya dike. Eger agrbest pek be. Agrbest pêk were bibe daha zêde bîjî ve agrbest pêk neyê jî li hember Kurda rojên zor zahmet û dijwar hene li ber Kurda. Wisa xwe ya dike Rojhilatê Kurdistanê Piranî. Mamosterifat li ser eger me goya eger agrbesteke mayînde pek be û Kurdên Rojhilat tesirê divê li wan jî bike. Mehmetê Maktan bi vî rengî şîrove dike. Vê ew tesîr li wan jî bike, teqez wê bike. Eger li gel êrişên İsraîlê agrbesteke pek be û bike Ameliyatê 19 Hezîranê de İsraîl jî bisekine bawekî. İhtimal tune ku bisekine lê heme got bisekinî, sekinî agrbesteke mayînde çêbû. Wê Kurd divê çawa xwe biparêzin ango li kîja aliyê çawa cih bigirin. Kurdê Rojhilat behsa Kurdên Rojhilat dikim. Ji ber ku her çend dibêjin me çek negirtiye ji Amerîka re bi vî rengî dibêjin. Bi vî şeklê nêrînê xwînî ziman lê Trump bi her awayî dibêje name çek şandiye ji Kurdan re. Her Kurd dibêjin name negirtiye jî bi ısrar bi vî şeklê nirxandinan dike û dike hedef dehman deme de Kurdên Rojhilat. Divê dema ku İranê li hemberî Kurda hem li hemberî hêzên siyasî ku ji xwe re wekî em bêjin dijber û wekî hêzên ku pêra şer bike dibîne êrîş li hemberî wan û hem jî ev girtiyên ku li Îranê em bêjin bi taybetî ê Kurd darvekirin hejmara darvekirina zêde bû. Lêbelê li gel wî jî em dibînin ku li Ingilistanê ew konferansa em İraneke demokratîk bi hev re bihûnin. Konferanseka til darxistin û gelek welat yani nûnerê welatan bixwe tevlî vê konferansê bûn û li wê derê dixwazin ji bo siberoja İranê nexşereyekê xêz bikin. Rast e gelê Kurd divê baldar be ji dîrokê jî mînak hene dema ku li em bêjin Bakurê Kurdistanê di salên 1911 û 1915 de êrişên li hemberî Ermeniyan pêk hatin. Piştî li gel ku Kurd xapandin bi kar anîn û gelek Ermenî bi destê Kurda hatin qetilkirin jî piştî ku Ermenî beralî bûn em dizanin ku di salê işte hem bi peymana Lozanê û piştî ku ew bû Kurd jî hatin înkar kirin û şerekî topyekûn li hemberî Kurda jî hate pêk. Em îro nikarin ji bo Îranê bêjin ku piştî destê Îranê rehet bû, serê wê rehet bû û em bêjin şerê navbera Îranê û Amerîka û İsraîlê de bi dawî bû wê êrîşên Kurdan nekin. Em nikarin tiştek wisa bêjin. Pêwîst e
gelê Kurd ji van qewmînên dîrokê tecrübe û dersan bigire û li gorî wî amadekariyên xwe bike. Ev teqes wisa ye. A duyemîn jî Kurdên ku em bêjin niha çawa ku li Bakurê Kurdistanê hêza herî kulber çava tê girtin ji alîf bergalê ve wekî xetere tê dîtin gelê Kurd e li Rojhilat jî wisa ye û li hemû parçeyê Kurdistanê jî hêzên herî bihêz rêxistinekirî û dikarin hem siyasetê bikin û hem jî dikarin şer bikin xwe biparêzin hêzên Kurdî ne. Ji ber wî jî pergalên dewleta êrişî van hêzan dikin. Kîjan hêz ji xwe re wekî xetere û wekî hêzekî em bêjin dijber bibînin êrişî wan dikin û niha li Rojhilatê Kurdistanê jî hêza herî berbiçav, hêza herî bihêz, hêza herî rêxistinkirî, hêza herî organîze û hêza herî lihevkirî ku em dizanin yani di demên dawî de piştî ku şer dest pê kir 6 partiyên siyasiyên Kurdî li Rojhilatê Kurdistanê hevpeymanek çêkirin û di konferansên ku çêbûn jî diwan konferansa de jî bi hev re tevlî bûn. Li gel gelên em bêjin Azerî, Belûc û êdin bi hev re tevlî van konferansa bûn. Lêbelê Kurd divê amadekariyekê bi amadekarî bin û ji bo ku bi qirkirinê din re rûbirû nemînin hewceyî amadekariyekê xurt heye. Em hêvîzarin bi vî rengî be. Lê tiştê ku dibêjin gelek alî nirxandinan dike li ser vê mijarê tê gotin dibêjin Amerîka ji bo tengava Hürmüzê bêvekirin vê peymanê îmza dike. Ji bo wî xeta sor tengava Hürmüzê ji ber ku tengav çi qas girtî be bandorê aboriyê li cîhanê dike. Yani tesirê li ser aboriyê cîhanê jî dike. Ji ber vêkê dibêje ev girtina tengava Hürmüzê tesirê Amerîkayê kiriye ku vê peymanê îmza bike û bi lez û bez di demeke kin de ew tengav bêvekirin. Ji xwe hêj nirxandinên peymanê de hate kirin petrol fiyatê biçek daket. Hinek erzantir bû. Eger tengav bêvekirin ez barim petrol wê erzantir bibe. Armanca Amerîkayê jî ev e yani muhtemel bir şeklê xuya dike. Dixwaze ev tengav demeke nêze vebebe û zextên ku Qetar û aliyê din li Amerîkayê dike ji bo aboriyan baştir bibe bi şeklê ji olê rabibe. Wê jî bi vî hêvî negelo yani tengava Hürmüzê xeta sor ji bo Amerîkayê. Ji bo Amerîkatê na ji bo dunyayê jî wisa ye ne ji bo Amerîkayê. Yani xeta sor binebêjin ama giringiya wê zêde ye. Gava ku wê derê tê girtinê Petrol fiyatê gav zêde bibe veya eku hewd deser Ewropayê jî ma tenê deser Amerîka. Yani tenê bêjin ew dewletê li wê derê yani nêzî tengavê li wê derê em bêjin wê de cî dikirin bêjin wê Qatarê, Kuveytê û bêjin yekîtiya Emaretên Ereban devletê wê abi bana hemiya ji vê zararê nabîne zarar dibîne çünkü. Gelek devlet ji wê derê li ser wê de da nefta xwe difiroşin dünyayê. Gava got nake ji wê fiyat jî gava zêde dibe hemû dunya ji wê tesîr dikire. Yani calê aborî va em bêjin yekîtiya Ewropayê ji wê de tesîr dikire ji wê zarar dibîne û dengê xwe jî bilind dikin. Rojekî ev şer bi dawî bibe Avrupa'yı jî dixwaze. Ji xwe demeke ji gelek aliyan ji ber ku deng bilind ve dibêjin Amerîka ji ber vê dengê bilindbûna van dengan nêzî vê peymanê bûye. Yani müttefikê wî jî, yekirtiyê wî jî, piştgirtiyê wî jî kesê Ewropa jî em bêjin evkê endamên NATOyê Piranî wan jî dengê xwe bilind kirin ku vêya bi dawî bibe. Vî şerî bi dawî bibe ji ber wê yekê jî ji bo berjewendiyê wan jî ev tiştekî ji bo wan baş e. Yani vê agirbestê û ku peymana û dêrên Amerîka û İran naber ev dadîn çünkü problemekî Ewropayê û pergala İranê tune. Yani Fransa, Almanya di pêşî da problemekî wan e bi ew ku rejîma İranê tune heta îro dizan. Tekratiye wan jî bi İranê re heta îroyî xurtin. Calî dîplomatîk ve calî aborî ve cem bêjin. Yani berê ama anka li ser ew tabii ambargo heye ser İranê ambargo heye berê ambargoyê tekratiye wan e bihêvî xurtin. Ama piştî wî jî herkes dizane ki serenkî devletê ku ambargoyê ihlal dikin ser wan da dîtav tekratî devam dikin. Na peymana li hevatinê ku em bêjin tê payîn di 19 Hezîranê da were îmzekirin jî
اوی اوسا به حاله کی ام بیژن کیف خاشی یا جی کو جبوی شهر کی گیشت وی شهر گیشت انجامه و هر کس گیشت آرمانجا خود نوسایه یعنی ام دزانن کو زخت کی مزن یک جالیه ولاتن اروپای و ولات دسری دا ولات اروپای و ولات دنیای ای کو ج ام بیژن تنگاوا هرمزه باندور لواند به و زده بونا بهای نفته زخته که مزن سر امریکا جی وکی برپرسیار و وکی سبب وی کاری تدیتن او یک و ام زانو که بجاران به میلیونان کس گل امریکا دناو خدا نرازی بونه که میتینگال دار دخن مشال دار دخن دنگی خواه بلند دکن بجن اف شر نشره مایه جبوی که ام بیژن ریوبریا ترامپ نکه و تنگاسیه و زیده او برتک و نرازی بون زیده نبن هنه کی مرو کاره بیجه انجام اویه لیبل ام دکارن جبوی ایران جی همان تشت بیژن ایران جی یعنی تو دوی شهری دا شهری که سر هات فرض کرن ایریشین که سر هاتن کرن در بین کلی هات خستن دوی داره دا کسی که وکی تک نچوی وکی ام بیژن سرکفتی ولاتا کی سرکفتی نه لیبل هر دو آلیجی دخوازن اف شرک نها گرو گش بیه هنکی اوها ومرینن و هنک جی اوها تماشا بکن در دورا خو لهف سنگ بنیرن او از باورم اف پیمانا کتی امضا کرن بی وان هیزن پیگرتین ایرانه ام بیژن حماس حزب الله یا جی هشتی شابی اوانا حتی که انجامه که ام بیژن لگوری پیوانن انسانی یا جی پیوانن لگوری شرط و مرجن بدایبونا شر بجین نین ایران جی وانا قبول نکه یعنی پیمان وره امضا کرن جی لیبیا و هی کنو ازده مهم بس پیمانه که بکن پیمانه که بیم ذکرن yani peyman edi dibek vere imza kirin li piştî peymanê eger ku vana bi tevahî bêjin sükunetek çê nebe û wan şer mercên ku şer bi dawî dibe pêk neyên ev ya wê dîsa jî dibe em bêjin nozdê da peyman vere imza kirin dibe bîst navbera 25 Meyê da dîsa dest pê bike ev vê nelheviyê vê nezelaliya وانا دده خویا کردن. بيما بحث إيران كركو بيمان بيم ذكر نيم ذكر أمي هفرا بشوبينن كنا زي حزران أمي بنارن بيمان كجشتي وآخر بسته كبيم ذكر يانا جس سياسة إيران يتخوازن بيم سياسة تركيا بقر نوا سياسة تركيا جبركو دنوا حفتة ده هن قوتنين كوهات كرن دروجا مدج تايبتي سروكي تيبي سروكي بارتي كاركرين تركيا أركان باش نرخاندن هكاكي ودمديا جواكي دش دنگ ودا أبيك ام خوازم بشكل بحثا ويجي بكم سروكي تيبي نخاندن كي خود دبيجه ام ده البجاتين سرو كوماريه ده ام نكارن ام دنگ نادن البجيره يعني نامزتك كرد بشكل شروع بعد كزماني نامزتك زماني دايك كرديه دبيم مي بشكريا وينكن دبيجه هر چند پشري وي داخو ينك بلافكر جو اف خل يعني بخليتي هاتي فهم كرم من خواست شكل بفيرنجي ببيجم بيامك بلاف كرجي لي اف زناواز جواكا كرديش دنگ ودا قالك نرازي بون بخراني ويكي ادخل بشكل خاندني وجه بقرم يا هر چند اركان باش تبيجه من خواست شكل بفيرنجي ببيجه بس خليتي هاتي فهم كرم شمنديكم بفيرنجي تنيه لي دناواز جواكا كرد قالك سياسه مدارجي رخ نكرن و قوتن هشمنديه دستلاتداريه كون الرخ مجي دقري ونشو نرخاندني بفيرنجي ديكن لجال فيكي ونش دفكرن بريز أكتر نخاندنا كي بفرنجوج سروكي بارتيا كاركرين تركي أركان باش هاتية. أركان باش تسيك باش كر. تسيك كانش كر جبو كرد تسيك كانش كر تي كرد حافظة ما ترى مش بيت زوج بيت كنخو. أركان باش لو تنين نقول 3 سال بريج كو بيت تسيك. 3 سال بريج كو بيابي تحضر بالسيادة بياكو. سربي دا ديساجي أو كرن ويش أخي جو نبض تكيدار خان قام على كارين نگناته وش دمیج کو ایرو نابیج ایرو تنی نابیج جامر لسر خطا خو سر فکریتا خو استقرار اکوی هی
Em zor em dibêjin ki na ne û kesê. Netewperest Türkiye. O azan babarım İttihat Terakki hatta İroji ve derece hatta tipeji ev damar dome. Yani ev damar ki siyaset de dome. Tu kadın serbest bin. Usaj dibinin. Kürta ev ki dibinin. Yani vakitteki taktik dibinin bu kadar. Yani reyki gava konak gibi ki de hatta ki dişin şu kurda istifade etkin tenim. Bir çabuk kurda yani. Tu kadın ve sebebi ki kancı ki başı ki şu kurda. Gokır şu hafıza ki avabı ki bir kira tekrarın. Ki hildigirin dikişinici ki neka. Ve bavariye ama daha pişi 2015 Türkiye revekir berengi ciyam. Yekşi ego revekir tip puş. Tuhas Kürden Juan ego dembejin metropolin Türkiye dişin yani xwendekar Franî Juan ra tipe ve ka bu ke ciki şuna bejim. Yani enerjiye kurda berxwa bikişine rüyavi. Civanê kurda berxwa bikişine Kurd bizetir. Dibine siyah, dibine bane tipe da, dibine tekoşine bimeşin rüyada cibikir. Lebele rayadarên evka, rayadarên tipe ve evka xoya netewperestiya xo, şer xo navetin. Kurda ve kev nedîtin. Nerine xoya li hember kurda ve çavekî serdesî wan hertin ve pek nate. Proje devletî yani projeki devleti duhas Kürden Civanê wan Piranî metropolê Türkiye'ne ber ev ke var. Tişekine kakir ben lekada Kürdistanê jî li ber huda para rêvekir. O kesê oldar go ber vê vane. Veya projeki vana. Devlet xwara siyaseta Kürd qas bike, zayıf bike, ji ber vê çi bike? Baskı perê çavê bişkîne. Nifşên û kesên û got siyasetê de ciwan siyasetê jî bigirin pêşê wan jî bigirin. O bu kadar ki ne kabul var. Tip jüve bak cazibe ki bu yani bu navendeki cazip bu var. O yapın le rayadarın tipe az bavarım bekir bu. O bekir buna veya iro asteki ne kabuna gelek Kürt civanı Kürtçi iro ödebine tipe de bana tipe de siyasete bikirna. Bu sakoyat kır. Le böyle veya oknekin. Düve derece le dici kurda sekinin. Nafxudaji. Tipli nafxuda. Gava Ya Almanca medvirdan ne raşkırna keseki ya da partiyekiye ev hişmendiya ku bengeha ve hey ev hişmendiya destilat bune serdest bune de her avayı xudar xidde. Mesela konferans hemen tişti benego. Mago ki gava kot kala ve keviyet ki Türk behek ve keviyet çifamdkin Kürtçe ve keviyet çifamdkin. Edwin Kürt'eki ben xwazım destiladar bulmuş. Hiç destiladarıcı parki bistinim şu an. Yani eci şirike ve destiladarıyım. Eci karım zamanı perverde bibim. Serveyakı. Eci karım cego adajim brave berbim. Ve adbejim. Letürk veya ce famnake. Demek ki çık farknake. Tibak mutkoyni, tibak mi istifadet ki mafe helbijartine dedim te Vana hamu mafete bir havayna. Tkari bir her tişti. Ve adbejim. Bir nerin. Ev nerin bir kesin rayadarın tipi rayacağım. Berkan başlayacağım bu nerin. Jberve dibêje ki em ê karar bidin. Desthilatdar emin. Desthilatdar emin jberve kîv ve serokomar, kîv ve namzet çi em ê karar bidin. Pêşî em bibêjin. Rezam negir nabe bê rezam. Ji xwe bi nav jî gava dikire mamoste go serrast kirevkê go. Dibe ki kesê go zimanê dayîka wî Kurdî be. Nabe Kürt ji xwe. Kürt jî qebûl e. Go bêje Kürt. Kesekî nêka cuda têfam kirin. Gava go bêje Kürt bî havî. Bizane bûn veya dibêje. Du sohbet de beceriyor. Biz ana bunu fiyatı ne zaman? Leborin xwast peyamek belav kir. Leborin ve bertek ne atlanışanım yani jiber. Ere ösed bes xemgin. Mine xwast çeke usam rejim. Müşaşti at fem kir. Kat meşaşiti fam nekri. Mara sarat fam kiri. Uj rasara sumar gotişko. Jiber ve ki şaşitik divedatını sırf ko bertek zeda hatta nişanı ve ki. Sümero bebin siyaseten mi cevş bir ki. Zuj bir ki. Sümero disa bece ki mitfaki perdin disa Rayın Kurda vana ödü savanın parlamentoya ekune be. İro hevi kavana nekaye. Tabii ama CHP perçe bu. Demek ki CHP. Yani kalbi bir şekilde şirobet ki. Yani perçe bunu CHP xwazı. CHP mecburi mebeci. Partiya vantına mara udar dora muhalefeta CHP ve mara gibi helbijartne. Şu sedi de dengeme bu girin. Havcı nakib kesin ekara ittifakı. Teşekkür hayt berber çağıran. Ve amrızana yani çılbeşina be. Lebere İro'yun uşak hayat ki tip nakose siyaset de kurtlanmış meşe koyayım.
Ve rast beni ve bine göre. Na de hevpari ve hevkariyen em bejim partiyen siyasi da mecburiyet ki kes yeki ser yeki farz bike beje em behevra tebegaran em behevra disa hevkariye bikin mecara duyamin em kesi da xwaze ki usaş xujwan nekri. بله Lebele ev ab kuraya delevan ediş devevan derken ku rastiya xago. Ve rastiya ku delevan da ev çava ku em bejin rayedarın devleti, ergala devleta Türkiye, tüccar xwe û Kurdekî wek hev nabîne. Ê ku wisa bi wê ما مصرف ببور ما مستاكتر تجو هود دن دنجي جهة بعد قطع ويور بجرن جبو في أرمان جيل أو بي حتى ساسكرن حتى قطن بياوي يعني وجب Na bir haber ne yapacağım? Teşekkür ederim. Kaç ko ve heşmendi ki bir heşmendi ki avan kadben ki del bejartın. يلا دنجي ده وش من دي سردستيش قهر هي Tüyaheş ko veya heş ko jvedrete. Veya ti zaman. O heşmendi pere veya ti zaman ama nika CHP usak koyadı ki CHP ve dali dördü parça. Yani gruba Özgür Özel o Ekrem İmamoğlu parti ki yapmış kurulu Bele. damazların. Yaci parti ki o damazlar randi be ve okun. Dahil ve parti. Parti ki de hazır böyle be. Got çek partiye bejin teklif kırdı. Belki beni nave tipe dacı. Yani imkanı ve obsere kubuke ve elbijartı ne yani. Biz sana böyle çıkarım kemal elbijartı. Yani vekili ve dahili. Teşekkür ederim. Rajip kan peş. Teşekkür ederim mümkün. Lebele demek ki bir havra ittifak işte. Yani parti ki neka ama ittifak edin bir havra. İttifak edin. Evci bir havi problem havi baraj işte ne be. O karbe bu keve parlamento jnuva. Bir havi kava bu keve parlamento. Ben ilk adı bejin. Demek ki Kürt siyeme buna bar. Em bu Kürdan'a gelek kesa denge hunadime. Ve gazınca gelek çepkire Türk hatta İran gelek kilibizartın anizman. Demek ki em kadın ekab Kurdara gava öktüm ki marji dibejim teröristin dibejim abi tenkotni. Jiberve ki ev naxwazın ev dave gov Kurdara tekratiye Kurdara lova barji ve abxasın. Böyle ve ki tekratiye ona go CHP ki nu go avab ve böyle ittifakı dain juan jbuan tişeki daha başe سخوات. أم بدنا كم بدنا ما مصرف ببور دنجي ده فيش بروبلم هبو ناتسكاري Navara birame demek siyaseta Kürt nu ambejin zindibunek çebu u be aliye çepe Türkiye ما مصرف جاردن ببوره بريز أكتر تجو CHP دخوازه بالCHP اتفاقك داينه تيب لید وقتا کو HDP هات گرتن تیپه هج yeşil yol nat bu avakirin tipe gound karın da ben sivana partiye de bekevin hel bejartın bu partiye HDP ve nirxandine ke kirti bu nirxandine ke bir şekilde kiribun ne nirxandine ku iro hata kirin de beku ev hişmendiya ku de ben ya xoda cid gire tipe teşkine ka gotu tipe gotu ku biriya meda cibi girin yani namzet evci emet hayım kirin meni şam bedin o necmar bejme meni şam bedin ey de ben sivana partiye de gotu ben sivana meda yani ev çay çünkü şes kesi ka bu kez ne HDP daha biz kez tipe ben yani ve çay ve bejme yani teşkine ka gotu be abi ez ev bukim o berdev kesbim seroke partiye ezbim yani kongre kinake ama buna ve gava goyeşi soliket de kongre kirin de yani hep serokatil ve dani ve hep serokatil yekşi Kürt bu siyasette Kürt hatta bir havi yani parti ki bir havi adi rengi bir havi girdi. De tipi ve anad gote. ما عبدالکاری سروی نویسکاره که نیزی اخ پارتیه د نویسا خود ایرو ده جیتای وی نرخاندن ارکان باش او دبیجه ev nirxandin erkan baş Kurd bir bikin ez bir nakim. Dibe ku hin nivîskar û alîgirên AK Parti jî viya wekî ji bo xwe Amûreke bikarbînin vê gotinên ku ji aliyê tîpê ve hate gotin. Niha bilawera bîrame di salê notî de gava ku em bêjin siyaseta Kurd û CHP bi hevra bi hevkarî bi hevparî ketin hilbijartinê û parlamenterê Kurd bi CHP çûn meclisê wê gavê jî gava ku li Fransayê konferansa Kurdî çêbû bilawera bîrame ji bo ku parlamenterên Kurd çûn wê konferansê ji partiyê hatin îxraç kirin. Beri haştên hada ihraç kirin.
هشتی هب نهاد. هات بله. نظران Yani îrojî em dinêrin dîsa jî hişmendî, feraset heman tişte. Lêbelê em baş dizanin eger ku ji siyaseta Kurd, ji gelê Kurd, ji hilbijêrên Kurd nebiya Partiya TP yani Partiya Karkerên Türkiye. Türkiye ve nikarbiya biçiya meclise. Nikarbiya biçiya parlamentoye û çawa kuçûn parlamentoye êdî ew qas xwe girtin di dest de îstîfa kirin şu. İstîfa kirin esas wan dixwest ku ji vê hêza em bêjin siyasiya gelê Kurd ji vê hêza çalak a gelê Kurd istifade bikin û dixwest hinek jî ji baliyê xwe bikişînin. Lêbelê em dizanin yani niha di siyasetê de jî û di pratîka jiyanê de jî kesên ya jî siyasetmedarên ku pir dibêjin û hindik dipêjin erqam başî ji wan yek e. Pir zêde gotinan dikarin bikin. Devê wan jî dikare yani hinekî tişta bêje lêbelê di pratîkê de ew nakin. Ev jî ev gotina dawî em dikarin bêjin ku êdî mikurhatinekî rastiya xwe gotin. Dibe ku dema me nemabe ez dixwazim viya jî bêjim. Ji bo konferansa ku li Stenbolê jî hate kirin. Ji boyê Kurdên Sûriyeyê jî, ji boyê em bêjin siyaseta İranê jî tiştê jêneger du tişt hene. Yek jê ziman e, yek jê statûye. Eger ku ev hem zimanê Kurdî nebe zimanê perwerdehiyê û zimanê fermî û statûya gelê Kurd neyê naskirin û di zagonan da neyê bicêkirin ev gotin hemû li hewa dimînin û bicîanîna van her du xalan hem ji aliyê zagonî ve û hem jî ji aliyê pratîkî ve ev ya kağıdê turnûsolê em bêjin ciddiyet û ji diliya rayedarên dewletê. Zor spas mamoste Rifat bû nexandinên têjem lê rasoza me ve sibê mafya xwatinê bêtir bidin te îro me pir zêde wext nedate zor spas malata ava Dirêze Mînaktar ji bo nexandinê wê hêja zor spas mara wê ava Belê temaşevanê hêja di bernameya îro ya çima de me behsa konferansekî Gul Stenbol hate darxistin û di sala duyem de avakirina komarekê demokratîk behsa wî hate kirin me jî hewl da naveroka wî şîrovek bikin bi mêvanê xwe re. Di heman demê de şer û pevşîrên Îranê û Amerîkayê li bendeye di 19 Hezîranê peymanekê bê îmzekirin me hewl da wê jî binirxînin. Sibê car di heman saetê de îro em ê li vê de rabin li pêşberî we bin. Heta sibê bemîdina ve xêrê xweşiyê de êvar baş êvar xweş be.